Lavekê min tu wergerîn carek selava min werîn. Bînerên delal vê sibê min guhdariya televîzyonekê kir. Keçikekê pîrek bû. Hemdullah dengê wê û tembûra wê jî 5 kîlometre dûrî hev diçûn. Û bi ser vê de jî stranek ji ê mamoste Seîd Yûsif ya dî bi xêr gotibû. Bi rastî tiştekî wiha got, Îca carekê tiştek hat bîra me, naxwazim a dibêjim ez ê a xwe bêjim. Li Hewlêrê yek ji vayê me yî Kurdê me yî Bakur ku bi Tirkî difikirin û Kurmancî diştexilin. Stranek a Derwêşê Evdî got, vêca Mîr Tehsîn Beg jî hazir bû, civak gelek mezin bû. Stranek a Derwêş got, Sînemek pepûkê Derwêş çêkir. Rabû hat cem Kak Tehsîn cem cenabê Mîrê Şêxa got, ez benî min çawa got. Cenabê Tehsîn Beg cewab neda, fedî kir, şerm kir, min rabû cewab da, min got xwe min wele Hek derwêş sax ba wê ji qehrê te re xwe îdam kiriba. Îca mixabin yanî el esas dewlet in û heqê teb'î û neşr li cem wan heye û te'dê nakin lê strana hunermendekî heqen zanin ku strana wî ye. Bi destê pîrekekê wê bînin yan zilamekî wê bînin wê stranê xera kin û têk bidin serî bibin binî û binî bibin serî. Û jê re çep qatxin jî. Xwezî hunermendê di me mekarîba em komcivatekê çêkin ez pêşniyar dikim. Ji 15 roj carekê di vê televîzyona feqîra de Facebook mirov karîba semînarin bidana diziya stranê çiqa tesîrê dike û gotin guherîn çiqa texîr dike. Mesela niha yanî Em naxwazin nava bidin. Cegerxwînê nemir gava kî me ez gotiye ew zani çima gotiye kî me ez. Xelkek bê biguhere bê bike kî ne em û navê rovî moviya têxê ev e destkarî di naveroka cumla Cegerxwîn de. Yanî em îca meselek me kurmanca hê divê gava mela ji destnimêj ket Civat hemû xera dibe. Gava hunermend bi xwe hat, bi naveroka helbestê lîst û destkarî kir li gor mîzacê xwe û li gor îctîhada xwe yê seqet, ewî çaxî muşkilek mezin e. Xwezî me karîba em her 15 roj carekê hunermendna kom bikin. Îdî ez bim kî dibe bila bibe ne problem e. Bes em xortê dixwe, keçikê dixwe fêr bikin tiştekî seqafetek Stran gava bê dizîn çiqa tesîra wê dibin. Ez ne ku ji rewşenbîrî û seqafeta keçik û xortê me kêm dikim. Lê ji bo ku em bê muessese ne, em bê dewlet in, em bê welat in, hîna qanûna heqê teb'û û neşr li cem me çênebûyî, rûneniştiyê. Ji bo ku rûneniştiyê divê em cîlê xwe yî niha jê re hazir kin. Îro ji bo ku. Te'de lê neyê. Dibê carekê Melayê Cizerî Rahimullah diçû Birca Belek li miqabil bircê rûdnişt ji bo bûka Mîr Selma şi'r dixwendin. Îca Melayê me evê îctîhada wan seqet Evê nezan digot, digot Melayê Cizerî, digot nûra Xwedê di eniya bûka mîr dîtibû. Ê bavê min bêj bê hejê kiribû xelas bû çû. Ê çîrok dirêj e. Îca şi'rê de dibê ey mela namê te ye xemse eşer, tu bi şi'rê ne te gotî xwe dikî qend û şeker, du rê nasifte dihûnî min nedî mislê te qet. Ev çîrok hatiye gotin ji bo çi gelî bîneran? Mela Dawidekî finikî hebû. Qelema destê wî gelekî serî bû. Gava ku Melayê Cizerî çû ser tehtê rûdinişt û îlham jê re dihat û şi'ra xwe digot, Mela Dawid di pişt wî de di dehlê de xwe vedişart. Melayê Cizerî çi gotiba ew ê ecele dinivîsî û berî mela bê civatê ew diçû civata Mîrê Bota digot ev şi'r ez benî min gotiye. Ji wî çaxê de ev kar heye. Îca dirêj e çîrok xwezî wextek heba me ji we re ev şirove kiriba naxwazim wextê we pê derbas kim. Talî dibe hingî aciz bûye. Dibe Ehmedim sîne sîper pêşberî tîla felek. Ez ew Mela Ehmed im, Cizerî behsa xwe dikir. Ew ê ku sînga min bûye dirh, bûye nîşan ji çerxa felekê û şûrê û mertalê wê re. Dawedarê te me îro tu ji dehlê were der. Yanî bila ku min tu dît we derkeve bes diziya min bike. Xwezî dijminê me ji xwe dijminê me ye. Naskiriye, ne hewce em wî boyax bikin. Em xwe bi xwe jî keda hevdu bixwin û keda hevdu bidizin û li ser hesabê hevûdu, li ser sehna, li ser mesreha, li ser şanoa xwe bikin emê gozî eyba eyba ji wê mestir tune. Lê tarîx tiştekî venaşêre. Yanî Seîd Gabarî çend stran dizî bin, hegê îro ji xelk fedî dikin jê re bêjin, lê nivîskar û rewşenbîrê Kurda piştî mirinayê wê here ser tirbayî bêjinê hey qedab te keto û hate şehra filankes dizî bû. He? Ela kulin. Herhal. Ez min xwest silavekê li we bikim û îşev ez mamosta Yûsif Berazî bînim bîra we. Çend rojê di înşallah ez Çek derfeta xwe, furseta xwe peyda kim. Ez ê êdî li ser mamoste Xwedê lê xweş bû Emerê Le'lê naveroka hevaltiya min û wî ji destpêkê de çawa min nas kir û ez ê behsa mamosta Ehmedê Şêx Salihê Endîwerê bikim ku çawa min hev nas kir evan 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 ulemayê mezin. Ehmedê Şêx Salih dibê bejna te ji çîta şekerî zîz û zirav e. Perçem ne gulistan e bibarîne di xwe nav e. Yanî tiştên di edeba kurdî de hene serê însana disekine. Bes mixabin êdî em xwe bi xwe lê xwedî dernekevin ew derdekî mezin e. Aman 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 vay Gidî bejna bavê fexyan bi rebenê ez rame xwedê xoxa ey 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 elo xemlandî ay li min Wela Xwedê min dî keçik û bûkê di reşkota Bi satilan û misînan û gumguma Law av reşandî ay li binê Germa havînê temûz û tebaxê min dî îxtiyar û rûsipiya. Ez bi qurban bi ser xwe de elaw da weşandî mala min ê. Hed hedga bolindê welatê reşkota ji me re na bi destê xwe bi nav dê na destê min de. Em ê hevdu birevînin xwe bavên bin xeta Frensawî. Nav erebê lê êfşî lêv deqandî koçero lo. Eman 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 ê emrê ê borî ê ev rezî êlî çû min tê yê ernego. Bavê Fexriya merokare bi du aliya bêje, aliyek Huseynî Beyat wek Mehmed Arif wan û aliyek evê Bişêriya. Lê bawer dikim rastiya wê ew a ku niha ez dibêjim a Bişêriya ye. Bavê Fexriya torno serê min qurbano min dî çiya ê Lod bakir çiya ya ya ye way li min ê Min dî çakê qeneşdaxê bi sê denga bakir çiya akê Law Omer ya ya wa koçero. Çêgovîna bagê ecem dîdarê mezin pala xwedayan li min ê hûr deviyayam ay li min ê Xanê dibe mêlimê porgurê heta parve çaxa tornê mala Ezo Sebrî axa kekiye ho swarî gêjo. El hed hedga bolindê vedxwar ava sara cemdî. Ava min li ber fêj devê enewa ê ê ê ê elûka niya ê yê yê min têr nigomon. Sala berî vê salê qaçax û firar û mehkûmê xofana dewleta Tirk a berê xwe da binya xeta Firinsawî. El bindîna Amûdê li xopana Kerengo li nav heçar ma alê. Law Êzidiya way li min ê. Heyfa min qaçaxî firariya kurê bava nayê. Heyfa min tê li wê heyfê ez ê tirsim dilû çekerê tornê mala ejo. Xera bibij ava zerî zingara bîra kerengo ez şûna ademê nêr kuliya way li min ê. Nana wele şal û şapkê bavê fixriya torin delalê dilê min re bila Xwedê xerzanî nezerin. Ez ê tirsim reş bibin ji toz û telaza beriya Amûdê to ez û xuba êm û rakeriya li milê êlê. Eman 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 ê hema ê ên axir min ê Bimînin bi xêr û xweşî me aqas wext destê me tune hêdî hêdî me xwest em bên civata we biçek sebra we bînin û malî ava.